da söylüyoruz. Lê beramberî cimareke mezin ji polîsan cimareke ji pizîşk, komên sivîl û komeleyên pizîşkan jê seranserî cîhanê tevlî xwepêşandana roja çarşemê bûn lê pêşa Dadgeha Îstenbolê bû ji bo bêtewankirina Şebnem Kuror Fincancîyî seroka komeleya pizîşkên Tirkiye lê bêtu encam bû. Şebnem hatî tawanbarkirin bi alîgirtina terorê di demagovê daxwaza lêkolînan kiribû li ser bikaranîna çekên kîmyawî ji aliyê hêza leşkeriya Tirkiye lê dijî şervanên Kurd li Iraqê. Got leşkeriya Tirkî vê yekê ji ser û bin red dike. Oysa böyle bir dava hiç olmamalı. Divêt ew doza dadgehê bi çi rengî çêne biba. Ew biryarek şermizar e. Piştî biryara zindankirina wê bi kêmî 3 salan Fincancî di bin çavdêriyê de hate berdane. Ew di cotmeha çûyî de ji aliyê polîsan ve hatibû girtin. Cimareke ji komên mafên mirovan girtin û tawanbarkirina Fincancî dektora navdar û endama pêşengiya civaka sivîl li Tirkiye wekû peyameke siyasî bihêz dibînin. Bi tevahî ev bersiveke ne hevsenge ji bo dadgehkirina kesekî weke Şebnem Kuror Fincanc e. Pirsgirêka herî mezin li vêrê ew e ku desthilatdar hikûmet ji komeleya pizîşkên Tirkiyê re pir nerazî ye ji ber balavkirina daxuyaniyên rexnegir derbarê mijarên tenduristiyê de. Fincancî wekû seroka komeleya pizîşkên Tirkiye piştgireke eşkere bû bo nerazîbûna pizîşkan li ser karê hikûmetê bi wan re di rewşa pendamiyê de. Digel gopiraniya medya dibin kontrola hikûmetê de ye lê civata sivîl a Tirkiye yek ji platformên gomane û rexne li hikûmetê dike. Her wiha jî girtina Osman Kavala bi tundî hatibû şermezarkirin ku ew bi mebesteke siyasî bû. Lê hikûmet li vê yekê red dike. Komên mafên mirovan hişyarî didin ku wêzorî li civaka sivî zêdetir bibe nêzîkbûna hilbijartinên serokatiyê got hezîrana îsal de dibe. Because now we are in the election process. Ew karên wisa zêdetir dibin ji ber ku niha em ti pêvajiya hilbijartinê dane. Ji ber vê yekê bêguman dê rêxistinên sivîl, parêzerên mafên mirovan an jî kesên rastgo bikin arman ji xwe re. Ji ber ku her rejimek stemkar li Kuderê be, li Rûsyayê, li Belarûsê, li Hungaryayê an jî li Polonyayê be, armanca serekî ji wan rejiman re rastî ye. Ji ber vê yekê ew êrişê hîgirê rastiyê dikin. Lê alîgirên Fincancî berdana wê ji zindanê wekû serkefteneke biçûk dibînin. Gelek ji alîgirên wê rêberên civaka sivîl ê Tirkiye ne û gelek jî baş dizanin ku ew her got diçe zêdetir dibin siya girtin û dadgehkirinê de dijîn. Ji ber raporta Dorian Jones, Luqman Ahmed, Dengê Amerîka.